Dema ku huner sînora derbas dike, ziman netewa derbas dike, bi rastî ew dibe wekû kevokekê baskê xwe li ezmana dixîne. Ew tiştê hanê li be li cem hunermendê ermenî yê sûrî Îbrahîm Kêvo dibînin. Îbrahîm Kêvo xelkê Hesekê ye, ji bajarê Hesekê ye, lê belê wî karîbû sînor yê netewan yê zimana derbas bike û bi hemû zimana strana bêje, bi kurdî, bi erebî, tirkî, bi suryanî, asûrî û ermenî jî. Niha li Elmanya dijî, min xwest ku ez hinekî roniyê bînim ser jiyana wî ku ew malbata wî ya ku hatibû rizgarkirin ji komkujiya ermeniya li cem gundekî yezîdiya jiyana xwe berdewam kirin û wî gelek stran û gelek muzîk û folklorê yezîdiya bi xwe re hilgirtiye. Xwest ku em hinekî behsa serbora wî di derbarê hunerê bikin û çawa huner kare sînora derbas bike. Îro mêvanê bernama Heftreng e. Hunermendê Ermenî Îbrahîm Kêvo, gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng rastî cihê şahiyê yê gom te bibînin û ez dixwazim pêşî bi xêratina bi te bikim ya duwem jî em bîranîna Şengalê yê ew xelkê Yezîdî muzîka Yezîdî ku em di di nav berhemê te de gelek cara dibînin. Em dixwazin ku tu hinekî bi me re par veke ew pêwendiya te bi Yezîdiya re û bi muzîka yan jî kultura ya Yezîdî re. Çavê min ê êvara we bi xêr be înşallah, înşallah êvara we tim dûrî heme mesaîb û û tiştên nexweşî di dinyê de be ji ber ge ino di van roja de bilfiil tişkî nexweş tê bîra me di van rojê ê gelekî gelekî reş tracîdî tê de gelekî gelekî xwanê yê û bilind ê û û giş girî bi xwedê ji ber ge çi sûretê tê pêşa çavê me re mubaşereten hema di cî de ew ew ehdatana tên bîra me mere û roj ni gelekî nexweş û roj ni bi reşayî derbas dibin di wek van çaxa de Xwedê meînçiyê wan zaroka di wê wextê de ê hatin kuştin û ê peneber bûn û ê cî tune bû, av tune bû, nan tune bû, şîr tune bû. Yanî em çi bêjin bi Xwedê em çi qeysî qal bikin Yanî em ê li ber bisekinin, yanî wek dibêjê îştegalî disekine rihê min, kekê min Luqman ez temaş dikim, ka ez bêjim çi ez nizanim, bi Xwedê ez nizanim. Di nav muzîka te de min got tu gelek cara tu bi kar tîne muzîka yezîdî tu li her konsertekê tu her car qewlên yezîdiya stranê wan û heyanî staylê bi tembûrê jî bi şarp tu lê dixîne em bêjin ew Pêwendiya te çima te bi ew ew hezkirina te çima te her car te ew staylê han yan jî ew şêwaza han te bi kar tîne ji bo konsertê xwe. Tu kesekî ermen e ez wilo bêjim hunermendekî ermen e lê belê tu her car wê qîmetê dide muzîka yezîdî û çanda yezîdî strana yezîdî heya tu bi şêwazê jî distrê. Çavê min tê. Xwedê ê me ke malbat û ke miletê ermenî bi şekil am yanî wek bêjê bi bi serebûn gelekî em deyndarê vî miletî ne di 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 conesayda ermenî de di taliya 915 de a li ser destê Etmaniyan çêbû gelek miletê ermenî û piştî wê gelek miletê xiristiyanî ê dijî ê getedî bi navê olê jî dihatin kuştin yanî Kire Siryan be çi Aşûr be. Em gelkî deyndarê vî miletî ne bi şekil am û bi şekil xas mala me bi taybetî mala me kalkê min ciyana xwe heya roja îro heta roja îro gundê me avayê mal tê de hene heta roja îro ev tarîx yanî ji 915 de ev bû 105 sal em bi hev re ne ji tarîxa kalkê min de. Ev aya giş ketî xwîna min, canê min, tim bi şîretê kalkê min, bi gotinê kalkê min, bi qusetê kalkê min, ez dihisim tim em deyndarê vî miletî ne û ez lazim, wacib li ser min, ferd li ser min, ez karibim di alîkî de xidmetekê ji vî miletî re bikim, ji ber vî hawî te dinirê ez li kur bim be'ra mezin di konsêrê min de, di hemû karê min de, Ez pêşkêşî miletê xwe yê êzdî dikim û teman ê ge ez xwe îtîbar dikim jê wene rokê ez hesiyame ino ge ez ne ji vî miletî min gava divên ez dibêm ez dibêm ehlê min merivê min ê êzîdî çavê min ê tê ev. Belê Brahîm ez karim ji te bêjim tu hunermendekî bê sînor e. Te sînor derbas kirine sîrotê sînorê netewa, ziman, heya ol jî te derbas kirî. Tu kesekî. Ermen e li Sûriye hatî dinyayê. Belê tu bi zimanê em Aşûrî distrê, bi zimanê Suryanî distrê, bi ê Erebî, ê Kurdî, Tirkî çi zimanê ku tu fêr bûyî tu pê distrê. Ew tê çi wateyê Îbrahîm ji te re? Yanî çima te bi Ermenî nestrayî? Çima tu dixwazî wan zimanana bi kar bînî û bela bikî? Xwedê veya yanî cizek ji ji cewabê di suala te de yê dixwaze wî sînorî bişkînin bi bi ew sînorê te got bê sînor ge ez ez karibûm wî sînorî ge ge bi şiklekî wilo pêşiya me be sînorê ê gel terî ser erda xwanê çawa me re merekê radike bêrekê û me re wî sînorî diqulê bi meselen bi bi xweşî wî erdî tev li hevdû dike eva ya Ez ez xwe yanî nama me ev e. Ez vî sînorî xera bikim hema di riya muzîkê re yanî. Xwanê di rêne di rê hepkî gelkî yanî zehmetî tê de heye. Zehmetî gelekî tê de heye kek Luqman. Di muzîkê de ez dihisim tiştine hisî êgek canê me re pê dihisê, hisê me re, şiûrê me re, saykolojiya canê me re ez dibêm belkî ev sînor Tê şikandin, tê şikandin bi vî rengî. Ez wek te got bê sînorî ev ya nama min e û ez karibim bikim ez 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 dihawilîm yani muhawelatê min hen yani wilo berxwedan yani berxwedan çavê min. Belê di di rewşa niha de rewşa em bêjin niha ku jiyan tev de û taybetî welatên Rojhilata Navîn di bin yanî nav şer û cengê de yê gelek qurbanî çêbûne, gelek tiştê nexweş çêbûne. Tu hîn jî geşbîn i, tu muzîka xwe li niha tu li Elmanya dijî, tu li her konserta tu bela diki, tu strana dibêjî û stranê kêfê tu dibêjî. Tu bawer diki kêf, ev kêfa di muzîka te de kare hinekî guhertinê bike, kare ew êşa kêm bike di nav tiştên ku dibe? Ê bi Xwedê baweriya min gelek heye ge bike. Ê min dema ez tim dibêjim, ez dibêm dengê muzîkê û dengê stranê ji dengê gula û tivinga û topa wan wê her xurttir be. Ji ber ku ê dengê topa wan yanî însana tu zanî pê çi çi wan dixe rewşek gelekî xerab. Û tim însan dixwaze dûrî vî tiştî be. Ê me ez dibêm ê ge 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 li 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 wecê vî tiştî disekine muzîk e. Muzîk mileta nêzîkî hevdû dike. Gava ke yekî kurmanc stranek gelekî xweş dibêje ew muzîke gelekî xweş pêşkêş dike ez dibêm ê ge çiqas jî dijminê wî be nikare derewa li guhê xwe bike. Leno guh çi tiştê xweş werê nabê wela bi a muzîka yekî kurd dijminê min e bes her canê wî qebûl dike. Canê wî vî tiştî qebûl dike, rihê wî vî tiştî qebûl dike. Ji ber vî hawî îmana min gelekî xurt e ez bêm muzîk mileta dide hev bêtêr gava gep destê hev digirin û dîlanê dikin û bi hevdûr û kêf û şahiya dikin wê her ji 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 vê rewşa xerab yanî dengê muzîkê wê jê bilindtir be, ji dengê muzîkê ji dengê gula û ji tivinga û ji topa wê bilindtir be û em ê tim muhawelatê xwe bikin ke jê bilindtir be înşeallah. Brahîm ez werim li ser dîsanê vegerim ser Yezîdiya pêwendiya malbata we hûn wek malbatek Ermenî go rizgar bûne ji cînosaydê ji komkujiya Ermeniya. Hûn hatin gundekî ye Yezîdiya li bin xetê em dibêjin û li wê de hûn bi cî bûn û ev malbata we niha geş bûye û hûn wek te got hûn deyndarê wan in. Pêwendiya te di nav wê civatê de û fêrbûna te tu ji wê de fêrî muzîkê bûyî ez bawer dikim. Dixwazim hinekî tu veger Ew ew tiştê han. Yanî tiştên taybet di muzîka wê de di tiştên taybet ku tu fêr bûyî ji wê civata hanê. Çavê min e Luqman ez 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 ji te re bi kurtayî hetî bêjim ji ber ku ew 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 gelkî dûr e ji taliya 915 de rehmetiyê kalkê min Serkîs navê wî Ermenî êge zariyê me êziya navê wî kirin Hilûç teban Hilûçê Evdiyê Etman bi vî navî xwanê yî ji malbata mala Şelaş Heya ana mala apê me giş wek dibêje Xwedê emir bide dinyê gişî hîn mewcûd in giş ana li Almanya ne gundê wan Toliko bû. Tamam bi hevdûr piştî wê fermanê kalkê min hat Wêran şarê. Li Wêran şarê li wî gundî gundê Qîrê bi wan re mezin bû heya gihîşt emrê 18 salî 19 salî kalkê me Xelfê Şeraş ew zewicand. Zewaca Ermenî li ser irf û adatê Krîstiyanî taban û malbatek Ermenî ji nih di çêbû malbata me. Piştî wê dîs fermana îca am dîs ji wan ew şoreşê Kurdê me yî çêbûn. Êzdî jî giş reviyan dîsa û daketin bin xetê û ez dirêj nakim ji bin xetê kalkê me hat gundê Digurê. Digurê teban li nêzîkî Amûdê yê, Amûda me yê bi nav û deng teban ew gund gundê Digurê gundê mala ew jî kalkê me cindiyê Dêwid êge wî jî kalkê me ixtîdan kir û di wî gundî de ciyana xwe berdewam kir û el wî gundî çêbûm. Di wî de ez gelekî gelekî şensdar bûm ez wî gundî çêbûm. Gundê giş ola kurdê me yê êzdî ne. Kurdê me yê êzdî muzîk li ba wan muqeddes e. Yanî muzîk cizek ji diyaneta wan e. Êge muzîkê îbadet neke, neqedisîne, ruknek ji erkanê diyaneta êzdî muzîk e. Ge min çi dikir di muzîkê de tim û tim Piştgêrî ji mir dikirin, ji mir li çepka dixistin û tim wek dibêje yanî teşcî gelekî didan min. Rokê min ez nehesiya min tiştî xelet kirî. Tim mezinê wan, biçûkê wan, pîrek, xort, zilam biçûkaniya xwe kêfa wan gelekî dihat. Û di wî gundî jî ez gelekî fêrî muzîka olî bûm. A olê a a gelekî qewal dihatin gund, qewalê me yê êzdiya, def û şibab xwe dianîn, ew qewlê xwe bi lehm digotin. Ew ya gelekî bandora wê li me heye, tesîra wê gelekî li me heye. Ez li ser wê muzîkê jî rabûm. Ji ber vê anê te dinere gelekî tiştine ez tişkî gelekî cuda di muzîka muzîka êzdî dibêjim tiştine cudayî ji tiştine şe'bî yanî ji tiştine gelî. Ji ber vê wê ez gelekî ez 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 ber bi aliyê muzîka olî a kevn a bi emrê xwe digîne hezarê sala dihawirîn ez pêşkêş dikim di ciyanê de. Belê. Ama Belê. Belê İbrahim ez ez dixwazim werim ser amîra muzîkê jî yani ez wek naz dikim te muzîk jî xwendiye tu û hevalê xwe Xenî Mêrzo we li Helebê we muzîk xwendiye li cem Nûrî Skender. Nûrî Skender mamostakî navdar e li ser asta Sûriye. Lê ez tiştekî bêjim ku ev biziq wek em nav dikin ya tembûr, saz. Bi te re yî, tu derikû de destê te nakeve. Ew sebebek jêr heye, yanî çima te amîra xwe neguhert, çima te nekir amîrek dinê, tu pêv girêdayî gelekî, tu jê hez dike sebebek wê heye yan ez bêjim tu tenê wê amîrê bi kar tînî ji bo ku tu berhemê xwe pêşkêş bike. Bi Xwedê ez ne wê amûrê tenê bi kar tînim bes ew amûr yanî yanî wek min çavê xwe vekir wek birakî min î çûkî bi min re bi min re tim bi min re yanî ji ber ku ew amûr bi xwe dîsê destê bavê min dê li hebû çilo çilo te dî wek dibêje bi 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 qudrat îlahiyê bira û xwa xwa çê dibin dê û bav Aîlê dikewinîne ji bira û xwe yê hevdû, bavê min dîsa ew amûr ji min anî ez hesiyam wek birak dîsa ji mir çêbû. Ji ber wî hawî ew tembûra bi min re û teban çi heme aletê ji wê famîlê, famîlya tembûrê biziq bi, ûd bi, bes gelekî tembûr, tembûr ji ber ke eno dîsa min çavê xwe vekir di wî gundî de tişkî aletek gelekî pîroz e li ba êzdiyê me. Gelekî pîroz e. Yanî te yanî gava yekî êzdî li tembûra xwe dixê lazim tembûra xwe maç ku dey ser serê xwe neh dest pê bike. Ji ber ke tembûra Qadî Şero di kulturê hatî bi şeklekî muqedes bi şeklekî gelekî gelekî bi qîmet û bi qedir hatî. Ji ber vê tembûr ge ez dibêjê hala kulo nefsî bi mir çêdibe di navbêna min û û tarîxek gelekî kevn de isqatatê kevn wilo tiştê êzdî lalê û tembûr û qewlê êzdî û bi tembûrê re def û şibab û mesela ruh û girêdana girêdana wê bi can re evana giş bi hevdûr girêdayî. Brahîm ez werim ser herêma me, herêma yanî Kurda, herêma em bêjin Rojhilata Navîn, devera ku Kurd û Ermen û Ereb û Suryan tev dilê dijîn a ku têkel a ku niha ciyê şer e, şerekî pir giran lê dibe, nakokî, Dijminatî lê çêdibe li ser asta siyasî gelek tiştên xerab lê de çêdibin rastî. Lê ez dixwazim tu wekû kesekî ku tu van zimanê van miletana tev da tu strana dibêji û tu pêşkêş dikij xelkê re. Ez dixwazim hinekî tu ser muzîk û kultura van mileta çi qasî nêzîkî hevdû ne, çi qasî karin bi hevdû re nêzîkî hevdû bin, bi hevdû re kar bikin, têkevin nav hevdû de û karin pêşkêş bikin. Nebêjin ew muzîka ya milkê miletekî ya a kesekî aliyê siyasî jê dûrxîn. Çi qasî dikar behsa yê bike? Çavê min te ev ya jî gelekî me re kar behsa wê bike bes ez ê bi kurtayî dîsî ji te re bêjim. Çilo wek te got ev miletê bi hevdû re dijiyan ne ne di muzîkê te ne di riya muzîkê tenê re yanî. Erdê wan bi hevdû re bûn, milkê wan bi hevdû re bûn, koltûrê yanî heme heme ciyana wan a a gelî a îctîmaî bi hevdû re dijiyan di Mîzopotamya de di tizan pê di vî di vî ciyê gelekî dîrokê girêdayî tarîxî yên keza vê digînê çend çendê sala yanî ê ekîd di muzîkê jî di û di gelek tiştê muzîkê jî taybetî jî heye yanî taybetiya muzîka Kurdî mere zane ev Kurdî heye gava mere stranê şerra û stranê meselen gava em dîsim meqala Mîzopotamya kir gava em dibên payîzok û gulok û heyranok taybetî gelekî di van melahimê Kurdî di muzîka wê diha qezam neştegalî tenê di muzîkê tenê di muzîkê cî gelekî taybetî tê de heye û di aşûrî cî gelek tiştê taybetî di aşûrî de hene û siryanî de ji xwe siryanî a girêdayî bi kenîsê ve ew ya jî gelekî gelekî tiştê tê de hene taybet e. Ermenî dijî Ermenî ez karim ji te bêjim belkî bi nêzîkî hezarê stranê Kurdî û Ermenî wek hevdû ne. Yanî Komîdas bi xwe Komîdas bi xwe gelek dîrasatê xwe Komîdas muzîkvanê Ermenî gelekî bi nav û deng e. Yanî rîsala xwe yê a doktora li ser kulturê kalî a Kurdî hingî dabû hev gelek stran bi a Kurdî rîsala xwe doktora bi cî anî yanî. Tesewir jî nêzîkî hevdû ne. Giş nêzîkî hevdû ne bes tiştê cuda jî hene la yumna tiştê cuda gelekî hene tiştê di Kurdî de heye biraz ev Kurdî tiştê li Ermenî heye Kurdî bilexes êge Ermenî û Siryanî ê girêdayî bi kenîsê re hebikekî cudayî ji ê gelî. Ya ma reqsat ana tu tu dîlanê meselen gelek Asiryanî vê ka em ê govendê yala ka ya yala em ê govendê bireqisin yani Kurdî jî vê govendê govend û govend û halayê û nînna û yanî ev rehê min giş veftu girêdayî. Belê. Brahim niha tu wek penaberekî tu li Elmanyayê bes tu nesekinî rastî tu her dibînin te dişopînim karê te berdewamê tu bi Elmana re bi Kurda re bi Tirka re kî dikeve ber pêşiya te tu tiştekî xweşik pêşkêşî wan dike û ez pê zanim te û Xenî Mîrzo jî hevalê te û gelek konsert li Kurdistanê jî çêkiribûn li li Îspanya. Wekû kesekî mozîkjen ji welatekî ku niha bin wêranê de yî, niha şer û pevçûn û xelk jê ditirsin rastî navê Sûriyê wextê tê gotin xelk vediceniqin jê. Tu çawa karin peyama xwe bigihîne xelkê, xelk di riya mozîka te re çawa em bêjin rûyê Sûrî dibînin, rûyê xelkê Sûrî dibînin yanî Kurdên wê, Erebên wê, Ermenên wê teva çawa dibînin? Tiştek guhertin çêdibe di xebatên te de? Çavên berî berî ez ez pirsa vê cewaba te bidim te di pirsa xwe ya ewil de te qala xwendina me hebikekî veya lazim em ser bisekinin ji ber ku ez û birayê xwe hevalê xwe yî Delal Xenî Mîrzo me li Helebê me xwend yanî xwendina xwe yî akademî li ba mamostê me yî mezin Nûrî Skender ê gelkî nav û dengê xwedî emrekî dirêj bide ana li Swêdê Veya veya gelekî me me yanî me muzîka xwe qeder îmkan wek dibêjî yanî me hekî pêş xist û em zanî vê çi bikin me rêj xwe dîsî vekir yanî. Ana ez ê vegerim ser pirsa te hema ez ê dîsî ji xwe û Xenî de dest pê bikim. Ez û Xenî me gelek konsêr di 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 ciyanê çêkirinê wela em nesekinîn yanî li Ewropa li hema evê vê wextê vê vê ev xerabiya bi ser dinyê dihatî korona hebikek em sekinîn wela ana berî ana jî sê çar pênc konsêrê me hebûn li Îspanya li li gelek cî hebûn me yê çê bikira bevdûrê em tim em dixwazin Em sûretekî bidin wî welatê xwe bi hemû rengê wî miletê ge tê di jiyan dikin inu Sûrî ne ev ne ev weqta ana hûn jê ditirsin ew welatê Sûrî welatê Sûrî bine em tê de bûn em em ê em ê êge em em ê ana çawa em ji wir vê kêf û vê xweşikbûnê pêşkêş dikin yanî çi bi bi stranê me be. Çi bi muzîka me be, çi bi gelek hevalê me yê şêwekar, fenanên ê teşkîlî, ê xweşik, ê ji Sûrî, ê ge dirisimînin, ino Sûrî ne giş herb e, Sûrî ne giş xerab e, Sûrî belkî ev herbek wek dibêjî li ser me ferz bû yanî. Em kesek herbê naxwazin, em vî tiştî ji we pêşkêş dikin, gelek derdikevin derma dibê yanî maqûl ana hûn ji Sûrî û ji wê herbê û dibê yaxî em Sûriya me rengîn bû, xweş kêf bû, em giş kêf dikin. Sûrî ne giş herb e, ne giş xerab e, ne giş reşbûn e. Spîbûn tê di fereyê avayî va hûn me dibînin. Em yek tenê bikarin nûrê bidin nûrekê û em bidin ciyadê. Belê Brahîm ez em gihiştin dawiya rastî gelek destê me ji te nabe yanî bes heger tu karibî hinekî bi me re parveke hinekî ji me re bi dengê xwe bi zindî û bi tembûra xwe Kurt stranek kurt tiştekî biçûk tu ji me re bêje. Çavê min te. Ez ê walla te anî bîra min tewa got. Te te qala Sûrî û herbê kir û qala yanî alem çilo vê nerînê dinere. Ez ê tiştekî ji ji iştexaliyê rehmetiyê kalkê xwe. Kalkê min gotinê wî ne şi'r digot, ne şi'r. Bes derna wilo rûdinişt, derna wilo rûdinişt û berê xwe da çiya. Dizan pê çiya ji me xwanê bû ji digurê Mêrdîn û tim digo welatê min ji heft çiya piştî vî çiyayî û ez çûm welatê wî. Ez bi xwe çûm Wanê, ez çûm gundê Dixakê, ez û birayê xwe Xenî em çûn me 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 ille me cihê wî dît yanî em çûn ser behra Wanê. Tim wî digo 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 kanî bi ermenî digo ûrên mêr. Bi ermenî û bi bi kurdî derna digot, digot kanî eceb kanî welatê me, kanî dayika me, ka bavê min pirs bû, tim pirs dikir. Ev gotinana min wilo min awaz avêt ser û ez ê ji te re bêjim bi vî rengî. İnşallah. Kêfxweş dibin. Ez ê bi kurtayî ez ê ez ê qismê ermenî tenê bêjim ji ber ke dirêj gelekî. Qismê Ez ê ji te re bêjim. Baş, baş, bijî. Çavê min. Babin nere? Uren me Mayrere Urkatsi Uykhpayrnere Ure ure Hayri Ure ure Hayri Uren Ure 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 ay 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 Uren mer babinere Uren mer mayrere Urkatsi Uykhpaynere Ure ure Hayri Ure ure Hayri Ay kanî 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 dayika min kanî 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 welatê min kanî kanî bajarê me kanî milk û başê me kanî erdê me kanî rezê me kanî kanî. Ure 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 ure. Rehîm gelek spas te dilê me geş kir, te xemgîn jî kir, te me bir bi rastî paş heftiya wek tu dibêjî ji bo ku em herin serdana welatê bav û kalê te ew welatê ku hîna jî li ser xwe yî hîna jî ew hezkirin tê dihîn dijî. Gelek spas bo vê derfetê ku tu bû mêvanê min gelek bi te şa bûm carek din û ez bawer dikim Temaşevanê me jî wê şa bibin ku bibînin hunermendekî vî awayî sînora derbas dike bi stran, bi muzîka xwe hezkirinê bela dike. Tu her şa bî. Çavê min Luqman, ez jî spasiya te gelî dikim û heme hevalê bi te re, heme karmendê bi te re ez spasiya wan dikim û zor spas ji te re û ji karê te re. Tu jî cihê qedr û rêz û hurmetê çavê min e kekê min Luqmanê hêjayî delal.